Em vedigerin mêvanê xwe Ebdulcebar Şahîn, siyasetmedar ji Ferensa bi rêya Skypeê bi me re ye. Dem baş. Mamosta, rahênankirina opozisyona çekdar wê çi guhertinê di krîza Sûriyê de çêkê? Bi xwe krîza Sûriyê em di krîzekî gelekî kûr û dirêj bû û gelekî çekdarê grûpên çekdarê di nava Sûriyê de çêbûn beş beşî ne. Her ku darê grûpê tendiraw di nava Sûriyê de xurtir dibin û bîtir û feretir dibin û hejmara wan hejmara grûpan zêdetir dibe grûpên çekdar. Ji ber vê jî dewletên navnetewî mecbûr dimîne ku kes ne mu'tedil, kes ne liberal û kes ne demokratîxwaz amade bike û peyda bike ku kanibin li hember xwe grûpên çekdar û çekdarên tundrew derkevin. Ji ber ji ber vê jî civaka navnetewî bi hewceyî peydakirina avakirina grûpekî çekdar ne di vî awayî ne. Mamosta ji aliyekî ji aliyekî din ve Steven de Mistura dibêje tu çareserî li Sûrî heger hebe wê rola Esed tê de hebe û ji vî alî ve çekdar tên rahînankirin. Ev tê çi wateyê? Ev tevlîhevî ji bo çi ye? Ev tevlîhevî, ev ev tişta gelê Sûrî biryara wê distîne, ne de Mistura biryara wê distîne. Ev dîktatorê hanî ku destê wî ketî nav xûnê hetanî hetanî dawî destê wî nav xûna gelê Sûrî de ti carî ew ya nabê çareseriyek ji çareseriya di krîza nava Sûriyê de. Tenê çareseriya ku krîza nava Sûriyê de çêbê tenê ev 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 dîktatora derkeve ji der ji nav mesela Sûriyê derkeve û ew bê bê cezakirin di di nav dadigeha Lahayî dadigeha mafê mirovan Lahayî de. Mamosta, sê sal ji bo rahînankirina çekdarên opozisyona opozisyonê, ev nayê wê wateyê ku ku dema bi dawî anîna krîza Sûrî nehatiye destnîşankirin û wê krîz bi salan dom bike. Rast e, krîza Sûrî ji ber ji destpêkê de ku kesî dest neda destê şoreşa Sûrî. Ji ber wê jî gelek grûpê tundrew ji her derê cîhanê hatin ketine nava şoreşa Sûrî û gelek gelek îstixbaratê îqlîmî jî ev grûpana bi kar anîn. Ji ber vê jî rewşa krîza Sûrî gelekî dirêj bû bi hebûna van grûpên tundrew dendir dendir a xaka Sûrî de. Ji ber vê jî gelekî dem jê re divê, salek û du sal û sê sal û çar sal û belkî bîtir jî dem jê re gerek bê. Ji ber ku tenê anha grûpê gor daxuyaniyê daxuyaniyê Amerîka û Wezareta Dîfayê Amerîka divê tenê 1200 çekdar me anha dîtiye em hazir bikin belkî heta dawiya Dawiya sala 2015 jî bigihên 3000 çekdar. Ev 3000 çekdar wê wê çi bike şer? Wê li hember kî li hember DAIŞ'ê şer bike, wê li hember grûpê din ê çekdarê tundrew şer bike, wê li hember rejîma Sûriyê şer bike. Ev 3000 wê kanibê çi bike wê wê çi zor û çi tesîrê li ser li ser rewşê di nava Sûriyê de bike. Ji ber vê jî em dinêrin dem dem dirêj e yanî demekî dirêj û lazim e ku hetanî ku kanibin ji va grûpê tendrew di nav rewşa Sûriyê de xelas bibin. Mamosta di nerîna te de boçi Amerîka helwêsteke cidî derbarê krîza Sûriyê de nastînê û û hewqasî ew dihêlê dema krîzê dirêj bibê? Nestandina Amerîka ji biryarekê derheqa krîza Sûriyê de ji ber ku hetanî niha di opozisyona Sûriyê de ti kesê liberal nehatî xuyakirine, kesê ku kanibin bibine kesine demokrat dendir Sûriyê de û Sûriyeke demokratî ava bikin. Di nav opozisyona Sûriyê de gelek gelek alî desthilatdar hene di nav grûpa Sûriyê de û piranî wan alî ê bîtir desthilatdar Bîtir bingeha wan bingeheke îslamî ye. Bingeheke îslam bingeha îslamî jî wek ku ku tê naskirin yanî ew bingeha tim amade ye bibe bingehek ji ji terorê re. Ji ber vê jî Emrîka pir nêzîkî opozisyonê nebûye û Emrîka yanî dibê biryara standina. amadekirina çekdaran de û îtîmadê li ser ser xwe bike û ne li ser opozisyona Sûrî bike û li ser îstixbaratê xwe wê di van çekdarana hilbijêrê di riya di riya di riya malûmatê di destê wan û destê îstixbaratê wan û destê îstixbaratê hevparê wan di herêmê de hebin wê di riya wan re vana hilbajêrê û ji bi baweriya min dûrî opozisyona Sûrî ji ber ku Ji ber ku wecihê opozisyona Sûrî ne wecihekî xuya ye, gelekî gelekî şepên Ji Ferensa siyasetmedar Ebdulcebar Şahîn bi rêya Skypê te bi me re bûyî gelek spas.